Ji bernameya Şanozan ev dem û hemû demê ew xweş bin bînerê Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanozan em li pêşberî we ne. Bînerên bernameya Şanozan weke her heftiyê bi pirsin cûr bi cûr di warê dîrokê de, sanistê de, çand û folklorê de û her wekî din de em bûne mêvanên mala we. Weke her carê bi çar pêşbazên nû vê carê ji du bajarên cuda li hemberî hev sekinî ne. Gelo bi çi rengî xwe hazir kirine? Amadekariyan wan bi çi rengî ne? Lê berê ku em wan nas bikin û em dest bi programê xwe bikin, bernameya Şanozan bi amadekariya kampanya Arviyonê tê amadekirin. Navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Bernameya Şanozan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Bînerên bernameya Şanozan ka em pêşbazê xwe nas bikin bê gelo amadekariyên wan bi çi rengî ne. Em ji vî alî dest pê bikin. Hûn bi xêr hatine bernameya me. Hûn çawa ne? Hûn baş in? We xwe baş hazir kiriye ji bo bernameya Şanozan? Belê. Baş. Ka em we nas bikin bera temaşevanên me jî we nas bikin. Navê min Civan Welî ye ji bajarê Amûdê. Ser çava Civan. Civan te çi karî dike, te çi xwendiye? Mamosteyê zimanê erebî. Mamosteyê zimanê erebî. Wê wê demê te têr tu tu jewda girtî hatiye bernameya me. İnşallah. İnşallah. Baş e. Kam hevkarê te jî nas bikin? Navê me Ehmed Derwîş e. Ser çava Ehmed. Spas ez ji bajarê Amûdê me. Baş e. Karê hunerî dikim. Ji xwe xwendina min jî muzîkê jî û Tîcar iqtisad jî xwendî. Serçava Ehmed. Spas. Tu çivan û bi xêr hatine bernameya me. We xwe baş hazir kiriye ya na? Belê rast. Baş e. Ehmed tu çivan em dixwazin win navê şehîdekî li tîma xwe bikin. Ji xwe me nav pêşniyar kir navê Şehîd Hîşam. Şehîd Hîşam. Me li tîma xwe kir Şehîd Hîşam. Ew jî lay xaltîka min e. Lay xaltîka te ye. Li serê kaniyê şehîd ket. Em wê bi rêzdarî bi bîr tînin. Spas. Baş e. Çivan û Ehmed li hemberî keç û xorteke ji bajarê Qamişlo. Hûn bi xêr hatine bernameya Şanozan. Sağ ol, gelek spas. Kama nas bikin. Nûcan Temo. Ser çava Nûcan. Sağ ji bajarê Qamişlo endezyara IT. Endezyara IT. Te xwe baş hazir kiriye Nûcan? İnşallah. İnşallah. Hevkarê te? Rawan Temo ji bajarê Qamişlo. Rawan Temo. Nûcan û Rawan birayê hev in li hemberî Ehmed û Çivan. Hûn ê çi navî li tîma xwe bikin Nûcan û Rawan? Tîma Şehîd Zozan. Şehîd Zozan. Ew jî keça Kurd e li Çiyayê Kurdistanê şehîd ket. Em wê bi rêzdarî bi bîr tînin. Spas keça me ta min a Baş e. Ser çava. Hûn bi xêr hatine her çar bernamica yan jî bernameya Şan û Zan. Em berî ku dest basî bernameya xwe bikin em formata bernamic piçkî we bidin naskirin. Ji xwe li bernameyê ser sê qonaxa tê meşandin. Qonaxa yekemîn me heşt pirs amade kirine. Her pirsek 200 puan li ser e. Li vir em ê pirsê li ser ekranê derxin çar vebjêrkê wê hene. Heta ku ez her çar vebjêrka nebêjim win li zingil naxin. Ji xwe wê destê we jî bi vî rengî li ser masê be. Win bersivê zanibin nizanibin divê destpêkê win masê heciz bikin ber ku dem bi ter heye heta ku tu bersivê bide û tekîd bike. Qonaxa duyemîn jî ji xwe li vir me her tîmek ji we re me mamikek hazir kiriye. Her mamikek jî 300 puan li ser e. Mamika wa cudayî a we cudayî. Û di hundirê wê qonaxê de stranek me hazir kiriye ka gelo ew hunermend kî ye û nê nav li ser wê kaxetê deynin. Qonaxa sisiya û a dawî jî wek qonaxa yekemîn e, pirsin her pirsek 200 puan li ser e. Hûn hazir in? Hazir in. Hûn hazir in? Tîma Şehîd Hîşam û tîma Şehîd Zozan. Gelo pirsa me ya yekemîn di kîja warî de ye? Kerem kin. Pirsa me ya yekemîn çi dibêje? Dibêje şehîdê yekemîn di dîroka Tevgera Kurdistanê de kî bû? Şehîd Mezlûm Dogan bû, Kemal Pîr bû, yan jî Şehîd Heqî Qerar bû, yan jî Şehîd Masûm Qurqumaz bû. Tîma Şehîd Hîşam dema we dest pê kir 30 sanî bi were ye. Şehîdê yekemîn di dîroka Tevgera Kurdistanê de kî bû? Gelo Mezlûm Dogan bû, Kemal Pîr bû, Heqî Qerar bû yan jî Masûm Qorqmaz bû? Dema we heye? Tesbît bikin yekê. Tesbît a dawiya çara. Şehîd Masûm Qorqmaz weke şehîdê yekemîn di tevgera yan jî di dîroka tevgera Kurdistanê de gelo bersiv rast yan şaş e tîma Şehîd Zozan? Şehîd Mazlûm. Bersiva we jî bersiveke şaş e. Lê em bersiva rast bînin ser ekranê. Ew jî şehîd Heqî Qerar bû ku sala 1977 de li şehîd ketiye. Ew jî di 11 eyarê de şehîd ket weke şehîdê yekemîn. Ji xwe ev dîrokaya di çîroka devgerê de bûye weke meha şehîdan yan jî destpêka meha şehîdan. Bersiva rast jî şehîd Heqî Qerar bû. Ji xwe ev pirsa me ya yekemîn bû lê Rewan û Ehmed we bas kir bê formata bernameyê çi rengî ye. Ez ê pirsê bêjim divê hûn yek ji we bi lez li zingil xij bo ku karibe bersiv bide. Hûn hazir in? Em jî hazir in. Ger ku hûn hazir bin her du tîm pirsa me ya di dua bera bê. Pirsa me ya di dua dibêje Helbestvan, nivîskar û dîroknasa Kurd Mestûra Kurdistanî ji kîşan perçeyê Kurdistanê ye? A. Başûrê Kurdistanê B. Rojavayê Kurdistanê C. Rojhilatî Kurdistanê D. Bakurê Kurdistanê Tîma Şehîd Zozan dema we dest pê kir. Nivîskar û dîroknasa Kurd Mestûra Kurdistanî yan jî Mestûra Erdnalî yan jî Mah Şerefxan ji kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Dema we nema? Bakurê Kurdistan. Bakurê Kurdistan tespît bikin. Bakurê Kurdistan. Ji Bakurê Kurdistanê ye gelo Mestûra Erdinalî yan jî Mestûra Kurdistanî ji Bakurê Kurdistanê ye? Texmîn dike ka em ê nas bikin bê bersiv rast ya şaş e lê mixabin bersiv şaş e. We bihîstiye beriya niha vî niha vî Mah Şerefxan Meha Şerefxanî jê dibêjin Mestûra Kurdistanî ya jî Mestûra Erdinalî gelek beyt bi zimanê erebî û farisî danîne. Lê kam nas bikin bi destpêkê ji kû de ye? Ew bi xwe ji Rojhilata Kurdistanê ye. Ji Rojhilatî Kurdistanê ye û ew bi xwe ji bajarê Sinê ye. Ji basarê Sinê ye di sala 1850 de ji dayik bûye. Bersiva we bersiveke şaş bû mixabin. Niha destpêka bernamecê pirsek şaş bi yekê şaş hinek edaletî çêdibe herî. Baş e. Hêdî hêdî niha me pê dihere. Hûn hazir ji pirsa dirêzê de? Pirsa me ya dirêzê de li ser Amûdiya ye. Toşa Amûdê we pê bihîstiye. Toşa Amûdê di kîjan salê de bû? Gelo di sala 1935 de bû yan jî di sala 1947 de bû yan jî 1937 yan jî 1960 Tîma Şehîd Hîşam dema we dest pê kir 30 sanî bore ye. Toşa Amûdê di kîjan salê de bû? Hûn her du ji Amûdê ne. Hûn bersivê nizanibin şerm e. Newlo ye. Toşa Amûdê we pê bihîstî Ehmed yan? Baş. Di kîjan salê de bû ew toşa? 35 û 37. Bersivekê diyar bû vay dema te hêdî hêdî dimeşe. Toşa Amûdê di kîja salê de bû? 35, 47, 37, 60 dema te nema tesbît bik. 37. 37. C 37 Toşa Amûdê Tê bîra we yan jî dapîrên we, kalikên we qal kirine ticarî ji we re. Kalikên me qal. We pê bihîstî hûn ji Qamişlê ne Toşa Amûdê. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Lê bersiva wan rast e. Toşa Amûdê di sala 1937 de ye. Tu çi ser wê toşê zane Ehmed? Dema Ferensiya wan li Dema Ferensiya de bû, rast e. Teyara li Amûdê xistin. Teyara li Amûdê xistin derdora 150 kesî jiyana xwe ji dest daye. Lê wê çaxê weke serhildaneke Kurdî çêbû bi pêşengtiya Seîd Axê de Qorî û hin eşairê Kurdî li dora wan li dijî Ferensiyan serî hildan lê mixabin Ferensiyan bi teyarê li bajarê Amûdê ewa piçûk xist û derdora 150 kesî jî jiyana xwe jî sta yan jî şehîd ketin. Ew jî di sala 1937 de bû. Bersiva wa bersiveke rast. Hûn hazir in? Rewan hazir e? Hazir e. Ahmed? Hazir. Ka pirsa me ya dirêzê dibêjî çi? Dibêje destana derwêşê Evdî û Edûlê li kû derê rû daye? Deşta. Heranê ye yan jî li Çiyayê Şingalê ye yan jî li Amedê ye yan jî li Çiyayê Kurmênc e. Tîma Şehîd Hîşam dema we dest pê kir. Destana Derwêşê Evdî û Edûlê li kû derê ye? We pê bihîstiye? Baş e. Li kû derê ev destana evînî rû daye? Divê bilez be got karibe pirsin bide. Amûdî zîrek in. Deşta Heranê. Li deşta Heranê ye. Vebjêrka A li deşta Heranê ye. Hûn tespît dikin? Tespît dikin. Baş e. Vebjêrka A deşta Heranê Derwêşê Evdî û Edûlê te hunermend ez belkî gelek caran navê we dihava strana jî hatiye gotin. Jixwe deşta Heranê stranê Deşta Heranê jî di stranê derbas bûye. Hûn dibê xiş bûye. Belkî hatiye xişkirin di vê yekê de. Gelo bersiv rast yan şaş? Rast e. Lê êm ez dibêjim bersiv şaş. Deşta Heranê di strana de hatiye gotin û Derwêşê Evdê û Edûlê jî strana hatiye gotin. Lê ew çîroka evîniyê gelo li ku de rûdaye? Kam nas bikin bê li ku de? Ew bi xwe li çiyayê Şingalê rûdaye. Derwêş gor gotê gotin dîrok dibêje zilamekî mêrxas bû û Edûlê jî keça Keça kê bû? Keça mîrekî bû ji mîrê Milan. Keça mîrekî ji mîrê Milan bû. Li Şingalê lê Derwêş dawî bi xiyanetê tê kuştin. Ama Derwêş li Deşta Heranê. Li Deşta Heranê? Na bersiva rast bixwe çîroka wan li çiyayê Şingalê rû daye. Li wir ev behsa evîniya wan dikete. Erê. Bes ema li wir wefat kiriye. Li wir wefat kiriye ez nizanim lê bi xwe çîroka wan li li Şingalê li çiyayê Şingalê rû daye. Ahmet çima hat xişkirin? Ew bi xwe ne hunermend e. Edûlê û Derwêş tê bîra wî û çiyayê Hera Deşta Heranê jî di strana de hatî gotin. Hat hat xişkirin. Lê bersiva rast bi xwe li çiyayê li çiyayê Şingalê ew jî di dawî de Bêje zilamekî mêr û mêrxas bû. Şingalê meştiba herî dayî bi rastî. Êm bûne ew be Amed be. Na. Êm ad. Ê baş. Niha we bersiva rast nas kir. Pirsa 50 hûn jêr hazir in? Hazir. Rawan her car dibê ez hazir im û Ehmed zor ayî dibe. Erê wala. Nûcan dibêje mişkile zingil de tine ye Nûcan. Mişkile di lezbûnê de ye. Kî bi lez be wê maseya ayî pê keve. Çikî xwe bexrî vê carê. Baş. Ka pirsa dirêzê dibe di warê çi de ye? Di warê muzîkê de ye ge Ehmed li zingil xwe wê nas bike. Dibêje çend mufteyên muzîkê hene? Çend mufteyên muzîkê hene? Çar mufte hene, sê mufte hene, heft mufte hene yan jî pênc mufte hene. Tîma Şehîd Zozan dema we dest pê kir çend mifteyên mozîkê hene? Heft in. Tespît bikim kijanê? Mifte sê ne. Sê mifte hene? Tespît. Dikarim bêjim jî. Bersiva dawî? Sê mifte. Gelo bersiv rast yan şaş Ehmed? Sê mifteyên muzîkê hene. Ka em ê nas bikin bê gelo bersiv rast yan şaş e lê bersiv rast e. Sol, fa, do. Sê mifteyên muzîkê hene. Hê? Ew jî karê hunerê dike. Karê hunerê dike. Lê zane rewan carê ecele nek. Rast. Tûn û can şêwra xwe bikin û bersiva dawî bidin. Bersiva we bersiveke rast bû. Mifteyên muzîkê û bêtir zanin. Ême tefasîlê zêde nizanin. Neqeba mifte û nota de em. Mifte û nota de. Nota heft in. Nota heft in û mifte sêne ew jî qey xuyayê esasiyatê muzîkê ne. Sol, fa, do ye. Bersiva we jî bersiveke rast. Hûn her du tîm hazir bin. Pirsa me ya şeşa di derbarê lawirekî de ye. Gelo Pirsa me çi dibêje? Her du tîm baldar bin Ehmed û Rawan dibêje lawirê herî bêaqil di cîhanê de kîjan e yanî exba heywan. Gelo heywanek navî el koka ye yan jî fîl e yan jî meymûn e yan jî neamê ye? Ehmed. Tîma Şehîd Hîşam el koka yan jî fîl yan jî meymûn e yan jî neamê ye. Kîjan ev ba heywan di cîhanê de Koka çi koka? Heywan el koka. Nizanim. Koka fîl, meymûn. Dawiya bernameyê de ez ji te dibêjim pê çi ye. Dawiya pirsê ye. Meymun. Kîjan vebjek dema we nema. Meymun. Meymun. Meymun dibêje Ahmed û Ahmed û Çivan dibêje Meymun e. Tesbît bikin. Gelo Meymun bê aqil e? Belkî herî aqil e. Belkî ê herî jîre ne. Ez koka çî bûm wala. Heywan koka ji xwana fîl em zanin ko ne bê aqil e. Neamê jî ne bes ma Amê dibêje xwe te gava ku rastî xeteriyê tê serê xwe xit bin erdê de. Ev ne bê aqil bûne. Baş e. Elkoka jî heywanekî biçûçik e. Gelekî yanî dibêje heywanê herî ku ka destpêkê em nas bikin bersiva te rast e dibe ku meymûn heywanê herî bêaqil be lê bersiva te bersiveke şaş e. Kîjan bersiva rast e Nûcan? Koka tu nas dikî be çi heywanê koka? Lawirekî Negono bê aqil e. Hiş tundiyê nake. Hiş tundiyê nake. Ji bo wilo belkî navê bê aqiliyê lê hatî kirin. Mirê Astralya wan jiyan dikin. Baş e. Gelo ka kîjan bersiva rast e? Bersiva rast el koka ye. Heywanekî biçûçikî gelekî letîf e. Ji delpakiya xwe diriba mesela bêjin rovî be yan jî ajalekî goyî dixwe diribayî gipêr bilîze ew jî dibi ferîse bi hesanî tê kuştin û tê xwarin lê cihê wî yê esasî jî mewtinî esasî li aliyê Astralyayê ye niha jî muhedede bi inqiradê. Muhedede bi inqiradê ew jî ji ber ku we nas nedikir bê çi ye niha we nas niha we nas kir niha we nas kir ev zanyarî jî li ba we çêbû. Her du tîm baş diçe di navbera we her du de. Ne. Belkî hûn bêtir bersivê we ji êwan mase bêtir heciz dikin lê bersivê we ne rast in. Ne. Ka pirsa dirêjê de hûn jêr hazir in? Hazir im. Ka çi dibêje pirsa me? Ehmed û Hîşam tîma Şehîd Hîşam, tîma Şehîd Zozan dibêje çiyayê herî bilind ê cîhanê kîjan e? E'la cebel. Tamam. Çiyayê Makolo yan jî çiyayê Everest yan jî çiyayê Mansolo yan jî çiyayê Focê. Dema te dest pê kir. Tîma Şehîd Zozan. Çiyayê Everest. Tama wilo pê got bi fikirê zo. Çiyayê Everest çiyayê herî bilind cîhanê de ye. Gelek yani kesayet û riyadî li ser şampaziyê û riyada dikin ne. Baş e çiyayê Everest Nûcan dibêje ew çiyayê herî bilind di cîhanê de ye. Tespît bikin. Baş e. Vebjêrka B çiyayê Everest. Seh yan şaş e? We zanyarî malumet ser vê zanîbû? Mamosteyê erebî divê seh e. Gelo seh e yan şaş e? Lê seh e. Bersiva te bersiveke rast e. Çiyayê herî bilind yê cîhanê Everest ez bijim belkî li Çînê ye. Li Çînê ye bilindbûna wî 9 kîlometre. Li gorî ku zanist yan jî nivîsiyê hatiye gotin 9 kîlometre bilindbûna vî çiya ye. Bersiva te bersiveke rast bû Nûcan jî tekez dike û ji xwe wek gote got gelek kenzî karê werzîşê li ser dikin. Qonaxa me de di qonaxa me de yek pirs maye. Ehmed û Çivan li vir jî Zozan û Nûcan hûn jê re hazir in. Pirsa me ya 80 di çi warî de ye gelo? Pirsa me ya 80 dibêje kîjan deryaya kîjan derya Ewropa û Eferîqa ji hevdu cuda dikin. Kîjan behrî yanî deryaya sor e, deryaya spî ye, deryaya navîn e, deryaya mirî ye. Tîma Şehîd Zozan dema we dest pê kir. Kîjan behr e? Ewropa û Efrîqya ji hevdu cuda dike. Deryaya sor e, spî yan jî ya mutewessit e yan jî ya mirî ye. Deryaya navîn. Deryaya navîn, behr el mutewessit. El-Behr ellezî yufsal beyne Ewropa û Efrîqa. Deviyerka dawî yanî tesbît bikin. Tu jê piştrast e. Ne miriye. Ne amiriye. Ne spî jî. Ne aspî. Û ne sor jî. Ne sor jî. Ma tu man devjêrka C ya navîn. Deryaya navîn tesbît bikin. Tesbît bikin. Nûcan û Rawan dibêjin deryaya ku Ewropa û Efrîqya ji hevdû vediqetîne, mamosteyê erebî dibêje Behr el Mutewessit e. Rast e yan şaş e? Rast e. Bersiva te bersiveke rast e. Qonaxa me ya yekê li vir bi dawî dibe. Niha jî gelo puanê we Rewan meraq dike Rewan meraq dike bê dixwaze nas bike bê çend puanên wî hene. Gelo puan hazir in? Ge puan niha haziriya puana tê kirin. Em ê puanan ji wer li ser ekranê diyar bikin bê ka her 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 tîmekê çend çend puan bi dest xistine. Niha jî navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Her du tîm gibûn hazir bin em ê puana bînin ser ekranê. Hazir in. Baş. Puanên tîma Şehîd Zozan 600 puan e. Her du pirsên dawî zora we birin. Belê. Û ê Şehîd Hîşam jî 200 puan e. Ji xwe ew pirsa destpêkê ku we bersiv da û hînê û li ser wê mane. Lê hîna gelek merhelê me mane û gelek qonax û gelek pirsê me jî mane. Lewma jî yanî bera kêfa Zozan û Rewan gelekî neyê, Nûcan û Rewan gelekî neyê. Gelek caran kes zirta jî hev dixwin. Baş e, ji xwe got tefael bi insan tune bijî jiyana wî bêwate ye. Niha jî qonaxa nû dest pê dike. Qonaxa me jî qonaxa duyemîn e. Me ji we re mamik hazir kirine. Hûn di warê mamika de jîr in yan na? Baş e. Ehmed û Piçkî. Yani. Baş e. Hûn dixwazin hûn bi ser ketin. Hûn dixwazin mamika ewil ji wan re bi ya ji we re bi. Wek hev. Bera ji we re bi. Bera ji we re bi. A Hesan. Hesan? Eh, we got Bera ji we re bi. Silav. Min e. Ehmed û Çivan ez ê mamikê bixwînim. Di cara û sê cara jî. Hûn li ber ketin 30 sanî were ye hûn vê bersivê bidin. We bersiv neda ji xwe puanê we çûn. Mamika me çi dibêje? Dibêje bi pel û stirîn e li ber dirê bilbil pir şêrîn e. Dîsa dubare bikim. Bi pel û stirîn e li ber dilê bilbil pir şêrîn e. Hûn li ber Temam dema we dest pê kir. Bi pel û stirîn e li ber dilê bilbil pir şêrîn e. Neqişe. Stirîn û bilbil. Ehmed li saniya dina re gelo ka dema hiç xêz maye. Şeş, pênc, çar, sê. Em dibêjin ew qiş ew. Qiş. Ew çi dibêjin ew. Cihê çûk tê de cihê bilbil yanî. Hêlîna wî tu dibêjin. Hêlîn. Tîma Şehîd Hîşam dibêje bersiva memka te hêlîn e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiv şaş e. Ez ê niha piştî mamka wa bersiva te bidim te. Baş e. Hûn hazir in jê re? Ev a sehil bû nexwe ya min çi bû? Guhê xwe bidin min. Dibêje du dest in û du ling in. Du dest in û du ling in. Kelexe û kelexe lê ruh nîne. Du dest in û du ling e. Kelex yanî gewdê însan e. Pişt û kelex û ruh nîne. Her ku em dixwazin rûn ji mer tîne. Di dest in di dest in û di pê ne bibore. Di dest in û di pê ne. Kelex û ruh nîne. Kelex e û ruh nîne. Her ku em dixwazin rûn ji mer tîne. Her ku em dixwazin. Her ku em dixwazin rûn ji mer tîne dema we dest pê kir. Ez bawerim meşkek. Dema we hey. Meşka we wilo me. Dema we hey. Ne cemad. Erê erê Bersiva dawî bidin. Di dest û di pê ne kelex û ruh nîne her em dixwazin rûn ji mer tîne. Meşke. Meşke. Bersiva dawî. Tîma Şehîd Zozan dibêje bersiva rast meşk e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiv rast. Hûn meşkê nas dikin Ehmed? Hûn jî meşkê nas dikin. Meşk ji çermê heywana çêdibin. Heya veya nas kir. Ne? Destê wê û lingê wê jî hene. Lê rihê wê nîne, kelexa wê jî heye, rih nîne. Veya nas kir. Û ji me re rûn tîne. We jî zanîbû bersivayê? Veya zanî. Lê bersiva awe jî gelekî sehl e. Zanî dibê çi? Dibê bi pel bi pel û stirîn e, li ber dilê bilbil pir şêrîn e. Bersiva rast gul e gul. Gul. Kêfa bilbil gelekî ji gulê tê. Lê pelê wê jî hene gul. û striyê wê jî hene. Mamik bi vî rengî hatiye gotin Ehmed û. Ber dilê kişa şêrîn e bilbil tenê. Erê bes. Erê ber dilê me jî şêrîn e lê pil û striyê wê hene. Min got nêcî de tê derxin lê bi rastî bersiva we bersiveke şaş bû. Niha jî me stranek hazir kiriye. Ehmed û Rewan jî di warê çandê û hunerê de divê kar dikin. Gerek hûn dîrek nas bikin. Stranek gelek cara û kevnar hatiye gotin û xweş e jî kam lê guhdar bikin. Ev ceres ya bê ceres? Bê ceres e. Hûn ê bersiva rast li ser pelê deynin. Hûn hazir in jê re? Hazir. Strana me pêxin. Keçê biner çerxa cihan zor girê dane mere. Jin çûne pêş pir dixwînin edî qelem kij çûne jor. Keçê biner çerxa cihan zor girê dane mere zor. Jin çûne pêş pir dixwînin edî qelem kij çûne jor. Strana me dayî bû. Ahmed we çi qeys caran li vê stranê guhdar kirî? Gelek. Gelek caran. Ne bi dengê vê hunermendê. Ne bi dengê vê hunermendê. Lê te ev hunermend nas kir ya na? Nav nebêj. Me danî. We danî. We jî ev stran gelek caran guhdar kiriye. Gelo we çi nav daniye? Ka. Tîma Şehîd Zozan û tîma Şehîd Hîşam. Tîma Şehîd Zozan dibêje û tîma Şehîd Hîşam jî çi dibêje? Dibêje kesê ku ev stran gotiye a Şehîd Zozan wê bersivê bêjin. Dibêje Aynur Dogan e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Rast. Heman tîma Şehîd Hîşam jî dibêje Aynur Dogan e. Bersiva wa jî bersiveke rast. Aynur Dogan hunermendeke Kurd e, gelek strana kevnar e. Ji Bakurê Kurdistanê ye. Strana wê jî gelekî ciwan û xweş e. Niha jî berî ku em derbasî merhela xwe ya siya bibin, carek careke din em ê piwanê we bibînin. Lê berî wê dîsa navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Puanê me hazir in hûn jî hazir in jê re. Gelo we çend puan li xwe zêde kirin? Şehîd Zozan bû 1200 puan. Bergo 600 puan li wa zêde bû. Êwe wa ma mikê bersiv neda. Û puanê we jî bû 500 puan. Yanî ferqa 3-4 suala ye. Hûn hazir in ji qonaxa sisiya bi dawî re. Hazir. Niha li vir wê çivan bê ser zingil. Kerem bik çivan. Ahmed bi lez bû canizan gelo tê bi lez bî ya na. Û li vir jî Nûcan Kerem bik mamoste Nûcan ku carê rewan ne li heqê te jêr digot ne li heqê. Ara camê we bibînin. Niha dor dora we ye ca. Pirsa me ya di rêzê de. Hûn jê re hazir in. Nûcan û Çivan we formata bernamej nas kiriye. Çar vebjêr kene. Destê we li ser masê be. Heta ku ez nexwînim hûn lê naxin. Bê fen. Hûn hazir in jê re. Pirsa me ya ewil bera bê. Pirsa me çi dibêje? Dibêje kîjan welatê cîhanê yê ku yek dêr jî tê de tune ye. Dêr yanî Kenîse. Yek dêr jî tê tune ye. A. Endonesya B. Pakistan C. Qeter D. Erbistana Suudiye. Nûcan dema de dest pê kir. Kîjan bajar yek dêr jî tê de tune ye. Yek dêr jî tê de tune ye. Yani yek kenîse jî tê tune ye. Kîjan bajar e? Gelo Endonesya ye, Pakistan e, Qeter e yan jî Erbistana Suudiye ye? De Erebistana Suudiye. Maqul el Erebistana Suudiye dêr tune bin yana. Te tespît dike? Tespît. Dibêje li Erebistana Suudiye yek dêr jî tune ye. Şaş e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Suudiye rast. Suudiye yan jî li Erebistana Suudiye yek kenîse jî tê de tune ye. Siyah lê pir in yani. Siyah lê pir in. Lê çima lê tune ye ez nizanim lê li rastî li Erebistana Siûdiyê yek dêr jî lê tune ye. Bersiva te jî bersiveke rast bû. Pirsa me ya di rêzê de di warê psikolojiyê de ye hûn jê re hazir in? Hazir in. Psikolojiya we baş e Ehmed Hîşam? Tîma Şehîdîşan. Baş e. Dibêje ermanca zanista psîkolojiyê ermanca zanista psîkolojiyê çi ye? Yanî li hedef min ilmi nefs çi ermanca wê ye? Têghiştina tevgerê mirovan yan jî şahî yanî el merîfe yan jî başkirina jiyanê yan jî dermankirina hişê. Dema te dest pê kir civan. Ji me re ew îhtîmalata Têghiştina têghiştina tevgerên mirovan. Marîfet nefs yan jî şexsiya insan nas bike yan jî şahî terfîh şehî bi wateya terfîh melvirdaniye yan jî başkirina jiyanê tehsîn el heyat yan jî dermankirina hiş mualecet el eql. Dema te nema. Vebjêrka A têgihiştina tevgerên mirovan. Gelo armanca armanca zanista psîkolojiyê ilmi nefs ji bo ku em têgihiştina tevgerên mirovan nas bikin gelo bersiv rast e yan şaş e? Rast e. Mayatun her çar dibêjin rast e em jî dibêjin rast e. Em jî tevlî wekî rast. Bersiva Civan û Ehmed bersiveke rast e. Armanca zanista psîkolojiyê têkiştina tevgerên mirovan e. Bersiva we jî bersiveke rast bû. Pirsa me ya yazda çi dibêje çivan? Pirs çi dibêje? Dibêje kîjan ji van xerîzeya mirovan e. Xerîze hûn zanin çi ne? Xerîze hundirê mirovan de. Adat û çandin nirx û exlaq e yan jî pisporbûn e yan jî tirsa ji xeterê ye. Nûcan. Dema te dest pê kir. Xerîze, tu zani xerîze çi ye Nûcan tu li ber ket. Kîjan ji van her çara di hundirê mirov de xerîze ye. Adat û çandin, nirx û exlaq e, pisporîbûn e yan jî tirsa ji xeterê ye. Tirsa ji xeterê. Tirsa ji xeterê ye, tişkî xerîze ye. Gelo tirs xerîze ye di hundirê însan de. Yanî hûn dibêjin her kes divê bitirse. Ew tişkî xerîzî. Maqul e. Hûn tesbît bikin. Bira bisebitînin. Sebitandin. Xerîze ji xwe ana em bêjin. Ka me nas bikin bê bersiva te çi dûra me nîqaşa wa heb çare jê bikin bersiv jî rast e. Tirsa ji xeterê insan girastî tiştekî tê la îradiyên tirs pêr çêdibe. La îradiyên. Niha adat û çand tişkî mirov kare xwe zêde bike. Baş e. Hem jî exlaq jî dikare xwe zêde bike. Rast. Û hem jî pisporîbûn mesela anan bêjin mamoste mamosteyê erebî ye mamoste jî mamosteyê muzîka ye yani tişkî gol xwe zêde kirine ne tişkî xerîzî ye lê vebjêrka çara tirs hûn ti carî rastî tirsê hatine di jiyana xwe de gelek car niha hûn ditirsin hûn bigihin yana ne xerîze ye yanî mirov la îradî ye lewma jî bersiva te bersiveke rast bû Pirsa me ya di rêzê de çi dibêjin? Çivan divê piçkî tu xwe lê bide çivan. Ka bera pirsa me bê. Li gorî tê zanîn hejmara mirovan ser rûyê erdê çi qas e? Yanî çi qeys insan li ser rûyê erdê heta îro roj li gorî ehsaiyatê ku hatine çêkirin axir ehsa 5 milyar Mirov em çêbûne yan jî sê milyar in yan jî em ji 8000 milyar zêdetir in yan jî 11 milyar in. Civan dema te dest pê kir çend yan jî li gorî zanînê gorî tê zanîn hejmara mirovan li ser rûyê erdê bûye çi qeys? 5 milyon, 5 milyar, 3 milyar, zêdetirî 8 milyaran yan jî 11 milyar. Dem Asî zêdetirî heşt zêdetirî heşt milyar kes ji war tespît bikin. Lê bersiva wa gelo rast e heşt milyar kes zêdetir neseme li ser rûyê erdê ne hejmareke gelek e? Çi qeys mirov ser rûyê erdê hene? Gelo bersiv rast yan şaş e? Qey rast. Qey na rast. 8000 zêdetir. Navbera 50 heştan de. Bêjim axir jar ehsa 2022 bû belkî heft û hinekê lê a dawî heşt zêdetir derbas kiriye. Heşt zêdetir derbas kiriye. Ew xwe ehsa teqdîrî ye. 100% tune ji ber ku kewarisên xwezayî çêdibin, şoreş çêdibin, gelek kes jiyana xwe ji dest didin. Lê li gorî ehsaiyata ji 8000 zêdetir mirov li ser rûyê erdê heye. Ber ku çê jî dibin û dimirin jî. Ehsaa dawî dibêje 8000 zêdetir mirov li ser rûyê erdê heye. Pirsa me ya 13. Hûn hazir in jê re? Hazir im. Pirsa me çi dibêje gelo? Dibêje çi cureyê barkêşê yanî şihne di ewran de dibi sedema birûskê. Kîjan şihne dibi sedema birûskê? Şihnat. Gelo mixnatîs e yan jî şihneya erênî û neyênî ye, mucib û salib e, yan jî şihneya kîmyawî ye yan jî ya herarî ye. Dema te dest pê kir. Ehlê Amûdê zîrek in. Dibêje kîja şehne di ewran de dibe sedema birûskê hûn zanin birûsk çi ye? Sedema yê şehnatê mixnatîsî ne yan jî şehnatê erênî û neyînî ye mûcib û salib in yan jî yê kîmyayî ne yan jî yê herarî ne. Dema weqetiya ê herarî ne tespît bikin. Barkêşên herarî gelo di ewra de hene herarî ne lê brûsk ew xwe ne dûrî agirê yanî ha divê du şehne hebin li hev kevin heta ku brûsk çêbibe ew jî bersiva te bersiveke Şaş e. Bersiva rast çi rewan? Mucib û salib e. Gelek gerek mucib û salib li hev keve heta ku brûsk çêbibe. Ka gelo bersiv rast yan şaş e lê bersiva rast gerek şehnata salib û mucib li hev keve heta ku brûsk çêbibe yan jî agir çêbibe. Ji ber brûskê gelek caran dibê filan kes û brûskê lê xistiye. Ew bi xwe enerjiye şehnatê xwe tê divala dike wî însanî dide kuştin. Îsal jî ji ber ku brûsk pir in li derdora dêrê min bihîst li ser malpera hat wezaandin ku şivanekî pez bû brûskê lê xistiye û jiyana xwe ji dest daye. Bersiva rast gerek şehnatê mûcib û salib hebin heta ku brûsk çêbibe. Pirsa di rêzê de Nûcan dibêje çivan ji min bileztir e. Ti jî xwe bilez bik. Sê pirsê me sê pirsê me mane ez bi guman im. Divê hûn sisê mane. Pirsa me ya di rêzê de çi dibêje? Pirsa di rêzê de dibêje vê gotina pêşiyan bi peyva rast temam bikin. Gotinek pêşiya heye, peyvek jê kêm e. Ka peyva wê a dawî çi ye? Dibêje Xwedê gotiye evdê min ji te cihid ji min mal û milk yan jî ji min mirin Yan jî ji min qewet yan jî ji min mirad. Nûcan dema te dest pê kir. Divê Xwedê gotiye ji te cihid ji te cihid ji min mal û milk ji min mirin ji min qewet yan jî ji min mirad. Mirad. Xwedê gotiye ji te cihid û ji min mirad. Yani pêk anîna. Pêk anîn gelo bersiv rast yan şaş Ehmed? Mirada te. We sebitandiye vebjêrka de. Ji min cihd û ji te mirad. Bersiv rast yan şaş e lê gotineke pêşiyan e pêşiyan gotiye Xwedê gotiye ji te cihd se'ya xwe bik ez ê miradê te bikim. We zanîbû? Lê vê carê çiva ne li heqî. Xwedê miradê we bike. Xwe gelek gotin heye divê Xwedê miradê we bike. Belkî niha ji vê gotinê jî hatibe. Mirov nizane lê rewan dibêje belkî ji vê gotinê hatibe. Dif vebijêrkê me mane pirsa me ya dirêzê de li ser werzîşê ye. Hûn di warê werzîşê de zîrek in. Ê gelo kîjan werzîş ya herî kevn di dîrokê de ye? De kerem bik. Goga lingan e. Xolkêdan e yan jî musaraa ye yan jî bazdan e yan jî avjenî ye. Dema te dest pê kir. Kîjan werzîş ya herî kevn e? Goga lingan, xolêkdan, xolêkdan, musaraa, bazdan yan jî avjenî esîbah e. Bazdan. Hûn tesbît dikin Ahmet? Ahmet dibêje ce bazdan werzîşa herî kevin di dîrokê de ye lê em ji te dibêjin Ahmed bersiva te bersiveke şaş. Rewan tu werzîşê nake? Na. Nake. Na ême bi xwe min diko ya A ya B. Yani ya goga lingan ya Yani ya goga lingan e yan jî musara'a ye xwelêkdan e. Belkî. Belkî musara'a be. Belkî musara'a be. Ew xwe romanan romanan destpêkê kevin di dîrokê de musara'a Yunanî ye marûf bû. Gelo bersiva rast çi mana tu wê demê? Vebjêrka be musara'a werzîşa herî kevin di dîrokê de ye. Weke yekemîn dîrok yan jî a herî kevn dîrokê de musara'a ye. Baş e. Niha jî hûn ji pirsa dawî re amade ne? Pirsa me ya dawî gelo derbarî çi de ye? Di derbarî hunerê de ye. Dibêje wêne yan jî nexşeya şîva dawî navê bi navê lewhet el-eşa el-axîr şîva dawî kîjan hunermendî xêz kiriye? Vebjêrka A Leonardo da Vinci yan jî B Picasso yan jî Dali yan jî Edward Munch. Dema te dest pê kir çivan. Pirsa dawî ji te re ye. Kîjan hunermendî lewheya bi navê Şîva Dawî xêz kiriye? Eşa el Axîr. Leonardo da Vinci yan jî Picasso yan jî Dali yan jî Edward Munch. Dema we nema Ehmed hûn kîjan vebjêrkê? Bêjin Picasso. Picasso. Hûn tesbît dikin? Tesbît dikin. Picasso gelo Picasso xêz kiriye yan na? Hûn çi dibêjin? Ez jî dibê A. Vebjêrka A. Nav her du her du jî Leonardo da Vinci ka em ê nas bikin. Lê ê we bi xwe bersiva we bersivek şaş. Ma kîjan Ehmed? Ma A. Sera xwe danekevî. Sera xwe danekevî. Ka bersiva rast bînin ser ekranê ew jî bersiva A Leonardo da Vinci. Her du jî naskirîn. Her du jî naskirîn e. Şiva Eşa el Axîr wî Rast e, bersiva rast ji xwe vebijêrka a ye. Li vir jî bernameyê me bi dawî bû. Hûn jê aciz nebûn? Hûn heh ketine cew dine? Xweş derbas dibe. Em duba em hîn berdewam bikin. Berdewam bikin. Ê baş e. Ê me bi xwe me xatirê xwe ji we bixwazin. Li vir em gihiştin dawiya bernameyê xwe. Bi rastî ez kêfxweş bûm îro ku hûn her çar bûn mêvanên me. Lê gelo kîjan tîm bi ser ketiye? Tîma Şehîd Hîşam yan jî Şehîd Zozan? Ew bi ser ketine? Ka em ê puanên wa bînin ser ekranê gelo Nûcan û Rewan 1800 puan bi ser xistine û tîma Şehîd Hîşam jî 900 puan bi ser xistiye. Lewma jî ji bo tîma Şehîd Zozan Em dibêjin pîroz be. Pîroz be. Em gelkî kêfxweş bûn. Ka her du kerem kin vê de. Ev jî pankêrta bernameyê ye. Li vir navnîşana terzînxaniyê tê de ye û nê serdana yî bikin. Her kes ji we û nê cil û bergekî kurdî li gorî bejna xwe tefsîl bikin. Gelek spas. Spas bo jî. Kerem kin cê xwe em xatirê xwe ji we bixwazin. Bi rastî jî bi xwe gelekî kêfa min ji Amûdî har tê û piraniya hevalên min jî belkî Amûdî ne. Îro jî bûn mêvanên me gelekî kêfa min hat. Lê ji xwe di bernameyê de di bernameyê de kêfa wê diyarî wa dikin diyarî wa bikin. Diyarî wa bikin. Lê berî bernameyê me got. Lê nêvî bikin dîsa jî di orta we dimîne ca. Lê li ji xwe yanî qezençkirin yan jî serkeftin du aliya qebûl nake. Pîroz be ji bo we, bi kêfxweş bûn jî bi naskirina we û bi zanyariyên ku we dan me. Gotina te dawî ji bo bernameyê çi ye Ehmed? Spas ji bo te. Gelek spas. Spas ji bo hemû karmendên Rojava. Bernama gelekî bi rastî xweş e. Baş bû te sûd jê girt. Gelekî. Baş e. Pîroz be ji bo wan ji xwe. Spas ji bo mêvandariya te jî Ehmed. Saeta xweş. Çivan, gotina te çi ye? Berê gişî pîroz be ji bo wan. Saeta we xweş wala bernamecekî gelekî xweş. Xweş derbas bû. Xweş derbas bû. Baş, saet xweş Çivan. Pîroz be ji bo we. Rewan û Nûcan xwişk û birayê hev in. Gotina we ya dawî çi ye ji bo bernameyê? Em ew jî spasiya te dikin. Gelek spas bo te jî. Bernameyê xweş bi rastî wilo kêfxweş bûn yanî di bernameyê de. Û silavê me her du xortar jî heye. Her du xortar jî hene. Em ser ketin jî ji xwe. Pîroz bî bo. Ama her duayê serketina me. Hûn hêja bûn. Sağ gelek. Hem zanyariyên wan xurt bûn hem jî bileztir bûn car caran ji we. Nûjan te gotina te ya kêf xweş bûm. Ez vê bernamecê hazir bûm. Bi rastî wilo yani yek îxtîbara ji melumatê xwe dike zanyariya xwe. Tiştê nizanî jî xwe zêde dike. Fasilkî terfîhê bû ji va ecwa em tê jiyan dikim bi rastî em mihtacî tiştekî wilo bûn û Em kêf xweş bûn, em hazir bûn, hem jî yanî bi rastî ewla em hatin me got belkî em nerebihin. Em çav xurt ya xurt ya. Baş hêviya we dora hêviya we xurt bû û serkeftin serkeftina we serkeftina me gişaye. Saeta we xweş ji bo mêvandariya we. Rawan û Nûcan tîma Şehîd Zozan û li vir jî Ehmed û Çivan tîma Şehîd Hîşam. Spas ji bo we. Gelek saeta we xweş. Bînerên bernameya Şanûzan ji xwe bernameya Şanûzan Bi sponseriya kampanya Arvion ew jî kampeyeke yan jî karekî xwe yê xizmetê li herêmên Rojavayê Kurdistanê dikin. Ev bernamec bi sponseriya wa tê amadekirin. Lê li vir jî em xatirê xwe ji we dixwazin. Bînerên bernameya Şanûzan bernameya me hefteyê carekî ye. Her kesê ku dixwaze bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan Hejmara me li ser malpera me ya Facebookê yan jî li ser hejmara 0934 620 173 dikare li me bigere, navê xwe qeyd bike ku dilê wî bixwaze tevlî bernameya me bibe. Heta heftiyeke din bi pêşbazên din, bi pirsên din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.